Derketin ser bircên hezaran salî Newrozê we pîroz kir dixwazî çi bêjî? Em hêvî ne û baweriya me jî ew e ew ê ev Newroz bibe sedemê aşîtî, aşîtiyek mayînde. Ev ê azadiyê be, em di vê bîr û baweriyê de ne. Gelek gelekî spas belê. Dîsa Serhat Eren li vir bû bistekî ewil min winda kir. Xanimekî din ê jî dîsa meşale di deste de ye. Em bi mayka xwe dirêjî wî dikin. Merheba Newroza te pîroz be. Newroza hemî kesî pîroz be ya hemî Kurda. Meşala te di destê te de ye. Agir, Bahar, Newroz, Bircên Amedê, Birca Ben û Sen, Sûrên hezarîn salî. Dixwazî çi bêjî ji bo Newrozê îsal? Bi rastî dema ez bazdam wek Newrozê me yî zarokatiyê yanî ez bazdanê hatime vê derê. Dema min deng bihîst, dema min agirê bihîst ez bi bazdanekî hatim. Hêvî dikim aşîtiyeke mayînde were vî welatî. Wekî dî Newroza hemî Kurda her çar perçeyê Kurdistanê pîroz bê. Hêz gelek bêhempa ye yanî. Mirov bi hemî awayî qedîmbûna gelê Kurd hîs dike yanî. Gelek gelekî spas berê. Bi rastî jî em serî de Newrozê li hemû gelê xwe pîroz dikin û li hemû gelan jî pîroz dikin. Newroza îsalîn partiya me wek biryarekî da em li hemû qada heta roja Newrozê li her roj li cihekî Newrozê pîroz dikin. Bela ku girîngiya wî ji bo azadiya gelê me muhîm e. Divê hewceyekî ku gavekî mezin dibe belkî roja Newrozê wer avêtin. Em hêvî dikin ku hêzên dewletê jî roja Newrozê ew mizgînîkî ji bo hemû aşitiya gela bide daxuyaniyekî wisa bide. Lê em bi hêvî ne, em dizanin, bi hêzê xwe zanin, bi pêşeroja xwe zanin. Hêviya me mezin e, ew ê azadî azadiya hemû gelan be. Pîrozkirin her taxa, her navenda agirê Newrozê pêk hetiye. Me jî îro ber Sûrê Amedê cihê ku Zekiye Alkan pîroz kirî weke jina me pîroz kir wê pêşe de hê baştir bibe. Pêşengiya vî çalakiyê Newroza Amedê jin kirin. Çi girîngiya jina heye ji bo Newrozê, girîngiya Newrozê ji bo jina girêdayî wî çalakiyê? Wateya wê dirêj e. Hem wateya Newrozê li Bakurê Kurdistanê bi Zekiye Alkan a, bi Rewşan a, bi Ronahiya Bêrîvan a. Jina xwe kiriye Newroz, wateyekî dîrokekî wisa heye. Hem jî civakekî demokratîk, aşîtî wê pêşengtiya jina de pêk were. Bi wê rihî eynî mîna heştî Adarê, jin li 21 Adarê de jî pêşengtiya pîrozbahiya, pêşengtiya her dever civakê dike. Gelek gelekî spas belê Parlamentera Şirnexê bi cil û bergê xwe yê rengîn min jê pirsî got cilên Şirnexî ne bi rastî gelekî delal in Newroza we pîroz. Berê xwe vegirdin em cilê we bibînin keneka cilê çê we gelek. Bibîne. Ev yê herêma kêjanî ne kêjan herêmî ne ev cila. E Diyarbekir sanırım. E nizanim valla. Te kirî kiriye yan te ji yekî deyn kir? Me girt. Desten. Erê. Serkêşiya serpereştiya vî Newrozê jin dikin. Çima muhîm e tu jî weke jinekî siyasetmedar jineke şaredarxwazî çi bêjî? Ma von kî cîne her ca ca xwe biger. Her ca rebertê xwe bik. Ay ra zimane Newroz adiriz. Ma öncülüğe cînên und ma viraşt. Ma vin kî cîne her ca desta cîne her ca cê xwe tepişnena cîne her ca de qal siyaset kena. Qal aşîtî kena. Qal kar kar cînî kena. Ma îna kî von. Gelek gelekî spas kerem ke ez benî govenda te me nîvcû hîştibû.